Rewşa hunermendê navdar ê Rojavayê Kurdistanê Mehmûd Ezîz ku ev 23 roj in bi korona ketiye ber bi başbûnê ve diçe û êdî xeter derbas kir, metirsî derbas kir. Nûçeyeke baş e bêguman. Kurê Mehmûd Ezîz, Segvan Ezîz ji Rûdawê re got, niha bavê wî qonaxa metirsiyê derbas kiriye û tenduristiya wî jî hêdî hêdî ber bi başbûnê ve diçe û rêjeya oksijînê di laşê wî de bûye 85%, berê di navbera 35% û 60% bû, lê hîn jî bi cîhazê oksijînê ve girêdayî ye. Kurê Mehmûd Ezîz, Sekvan Ezîz ji Rûdawê re eşkere kir ku heta niha aliyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê li halê bavê wî nepirsîne. Her wiha got, Doktor Umran Hemdî çavdêriya rewşa tenduristiya bavê wî dike û gelekî bi wan re jî bûye dibe alîkar. Mehmûd Ezîz 28 Şibata 2021 îsal tevî malbata xwe çûbû Rojavayê Kurdistanê ji bo ku beşdarî merasîma çilrojiya birayê xwe yê hunermend Mihemed Elî Şakir bibe û 13 Adarê vegeriya Başûrê Kurdistanê û piştî çend rojan derket ku ew û du zarokên xwe bi korona ketine. Birayê Mehmûd Ezîz Mihemed Elî Şakir ku weke dibistaneke hunerî li Rojavayê Kurdistanê tê naskirin, roja 24 meha danzdan sala 2020 bi korona jiyana xwe ji dest dabû. Ev dîmenên ku hûn dibînin dîmenên mamoste Mehmûd Ezîz in. Hêvî dikim Mehmûd Ezîz selamet be, rewşa wî baş be û careke din vegere ser ûda xwe û em li dengê wî yê xweş guhdarî bikin.